Saxiya canê te. Sax be. Kerem ke axayê. Wala axayê me ew e. Kerem ke. Hûn dikarin herin tatîla havîn hate hûn planên tatîlên Ew tatîla Tatîla me gund û Diyarbekir hew. Tatîla me heriye. Tatîla me TEDAŞ nahêle. TEDAŞ ne ji ber TEDAŞê nikarin derkî. Çima TEDAŞ ne? TEDAŞ inkiya cezal me dibire. Ceylanê ji ber. Ê ceyranê dibire cezal me dibire arda ji ber TEDAŞê nikarin herin cîkî. Ceylanê gund. Ê gunda ê tolê ê sontaja ê sûlamayê. Em îcralixin giş anam wan ez û TEDAŞê em dijminê hev in. Me hevdû dayî mehkemeyê. Sanki pirê kes dijminê TEDAŞê. Pir zêde tabî tabî. Vallahi %80 wî millet dijminê TEDAŞê ye. TEDAŞ malik millet xira kiriye. TEDAŞa Ek ta ek ta hukukê derdixe 500 milyar, 400 milyar, 600 milyar ek ceza ji me derxistê. Em yani ji ber sûlamayê em nikarin ji ber qê ceylanê sûlamayê jî bikin. Ürünê me giş hewan te derre. Ürünê me salê çûn bi 80 da îsal em gubre û mazot giş sê qat bûye. Mazot çar qat bûye, gubre ma çar qat bûye, îlaç çar qat bûye. Em ürünê me jî eynî fiyet e. Yani em devalüasyon ki were çêbiye dolar û euro bol bol zem dibin. Zêde çê dibin. Em yani em açıkçası em dewletê şoğlun. %80 em din vergi gubre û mazotê. Ma wextê dewlet me sahip derne ew ça çêbe. Mümkün nine yani ya. Em Çi datînin li gund? Em pembo datînin, em genim datînin, em ceh datînin, em nîska datînin. Ewana pêr mücadele dikin heya êvarê em nav hergê de ne em gişî din heqê tedaşî. Ji we re jî tiştek namîne. Ya ji xwe zerar e zerar. Dev tişkî ji ber de %15 20 wî zerarê em dikin. Bi trilyona ceza dibire ma ne 100 milyarê bi trilyona ceza dibire. 60 dinim tapiya min 60 dinim 580 milyar ceza li me biriye. Ji xencî perê ödema xwe dim jî her me ez dim. Fatoreyê min çi tê ez dim jî. Çi qas tên me fatureyên we yê Ceylanê çi qas tên? Ya 40 milyar 50 milyar em din em 40 din miyav din bi dînemoya. Artî 530 milyar li me birî ana birin 600. Faizlî şixul e. Me hevdû dayî mehkemê heta ku dere. Em û Erdogan me hevdû baş Serok jî Erdogan e, giş bela Erdogan e. Xwe dane Erdogan bira îsyan bikin. Ê me me nedayî. Ana ê raya xwe dixe de Erdogan AKP bira ew îsyan bikin. Ê me me nedayî mineta me jê tune açıkçası. Yani insan ki îro wextê mücadelekî bike wî mücadele xwe wextê tişkî jê hilneyne boş e. Ê em em mücadele dikin, em heriye mücadele dikin, em bi ceylanê mücadele dikin, bi enflasyonê mücadele dikin, em nenir boş e. Yani açıkçası xwedana me hewan te dere. Em tenê xwe av didin boş, em germê xwe av didin boş. İşte fatura te Ceylanê çi qas tê? Amalê 2 milyar, 3 milyar, 4 milyar. Ew qas pir tê yani. Tabii tê nû çêkirine ji xwe nû birine ser dîrek yani destê wan tê artık. Çi binûsînî ew e yani. Yani planên tatîlê û tatîla havînê Xwedê emelî te dirêj. Xwedê emelî te dirêj ket. Heriye bistirê. Walla tariye tatîla me heriye bisirin çolê. Me nobeta te da çêbikin û me li nav heriyê de bin. Birazê te dî berê kerpîç dibirîn kan nav wan dixistin. Te dî distiran. Îja ê me ana em tene distirên. Giya şîn distirên nav heriyê de. Vallahi heya ama perê me zehf tune. Hûn dixwazin herin ku derê tatîlê? Tatwanê. Tetwanê. Tetwan xweş e nasa? Zaf xweş e. Li wê derê malbat heye yan hûn ji bo gerê diçin? Na em ji bo gerê çin. Hûn ê kengê herin û hûn ê çi qas bimînin? Piştî tatîla zaroka. Anca heftiyekî ew qas başka jî na. Walla nesîb e li goriya zaman, li goriya îşê me çiwa uygun be em ê wisa înşallah ew bikin, em ê xwe eyar bikin. Tabî her tişt jî giran bûye. Xwedê yardımciyê me û her kesî be. Yalnız îro bi zor meriv îdara xwe dike. Plankirina tatîlê li we pir zor tê? Ê wele tabî kî zor tê. Çunkî ez bêjim tiştekê par salê dina te bi 5 milyara te tatîla xwe dikir îro tu harî ciyekê weka Antalya ê 20 milyar 25 milyar ê perê te hare. Ew jî di sê ro ne zaf zamanekê zaf. Zarok jî hebin pirtir mesref dibe tabi. Xulamê te bin em bi hev re ne ji xwe zarokê min e. Xwedê ji te razî be. Lê ji xeynî Tetwanê imkan hebûya we dixwest hûn herin ku derê tatîlê? Wala meriv dixwaze her derî jî bigere. Havîn hate, planê we yên tatîlê hene yan hûn dikarin derkevin tatîlê? Re zarokê me du heb û cot dike, yanî hinkî zor xuya dike, ez jî dixebitim û zilam jî dixebite. Yanî hinkî zor e. Bela îş û gedam nikahir. Tabî em dixwaze here. Erê. Nikarin. Zor görünmüştür şu an. İmkanı ma yurt dışı de zaf esto. Qazanca ma rindo ama yê Tirkî Tirkiye de zaf çin o. Qazanca Türk nemaye ne? Ya pere ya pere qazan zaf qazanımız nêkenê. Seni qazanımız kenê. No zaf acıyo. Derdo derdo girano. Destê ma ra çiyê nino ama destê ayta gencu esto. Sima ki hükümet tene baskı bikere ya da dest bikere pey ra pey beno rind beno. Bi vê aboriya Tirkiyeyê ka çi emer were tatîlê? Na. Belkî ez welatê xwe bigerim. Yanî Diyarbekir, Batmanê, Wanê, Şirnexê ez dixwazim welatê xwe bigerim pêşî. Düzen mi, düzen mi? Kızım dünya düzen mi? Düzen mi ya? Bir kafa bir saz çalı. Ben oynayayım. Nerede olduğumu da bilmiyorum. Nereye gittiğimi de ola bilmiyorum. Ha, öyle. Wellekî ana ka niyetê me tune ye. Çimkî dixebatin ji bo wî ye. Ana em dişoxlin. Gelek pişkîn havîn were, germayî were em ê belkî wê avê. Lê plan planên we hene yanî ji bo tatilê? Planê me heye, rast e, rast e planê me heye. Yanî zor tê çawa vê dönemê de yanî asgarî ücret e meriv nikare bo çawa bêjim yanî bütçeyê meriv heye meriv gorana wî dikare bixebatê bike. Niha tatîla çi? Kas pere top dibe nikare werim tatîlê. Çima nikarî herî? Pere namîne çunkî. Perê me tune ke em herin. Yani xalê me yê memûr tu zanî yani. Em pir nikarin bi xeber bidin. Qedexeyî sobe me. Qawil bij were. Spas dikim. Kerem ke. Pêşiya me havîn e, planê we yê tatîlê hene hûn dikarin herin tatîla? Em niha li tatîlê ne ji bo ku em li Iswêçê dijîn em niha hatine tatîlê. Hatine welat tatîlê Em hatine welat tatîlê. Ema wela ji vir û xweştir nîne kerê tatîlê. Gelê Amedê jî nikare derkeve here tatîlê. Çima na? Înşallah pêşerojê de hê baştir bê û hê jî kê hem ji aliyê ekonomî ve hem ji aliyê siyasî ve baştir bibe her kes jî kar bihere tatîlê. Hêviyên we hene, baweriya we heye ku baş bibe? Bawerî xilas bê heyat xilas bê ji bo wilo kê bawerî gelekî pêwîst e. Înşallah bawerî ti cara ew nebe yanî sereke. Bawerî hene her car heye. Lê hûn ji Îsveç hatin Amedê, hûn çawa dibînin derdora xwe, yanî rewş çawa ye li gorî fikra we? Wellahî em têne Amedê bi zaf kelecan dibin. Ew tiştê ku em li wa dera nabînin li vê derê dibînin. Em em hêza gelê xwe dibînin. Em yanî tu pê dihisê ku cihû warê kê, tu pê axa xwe dikê yan. Gelekî xweş e. Erê hesteke ecêb xweş e. Spas dikim ji we re. Em serkeftinê ji we re dixwazin. Ser çava re hatin. Spas. Ranê tatîlê baliyê ew ke meaşê me re perê me re ev me re şo tatîlê. Gava para tune tu tu dê çi biçî tatîlê. Eskerî ücretî de alamıyoruz. Emekli olmuşuz. Em emekli bûn em eskerî ücret jî nasînî. Ne ne. Na wala em nikarin biçin tatîlê. Ne em öğrencî ne parayê ne tiştê em çawan planê tatîlê bikî mesela. Ew xwest. Lê ku tu bi kar bûnayî biçûna te dixwest tu herî ku derî weke ciwanekî? Weke ez aliyê Dêrsimê aliyê çawan bê aliyê Hekariyê wan Cîlo Buzul Dağlariyê wan ji xwe biçam bigeriyam mesela. Lê tu nikarî herî ne wisa? Nikarim biçim. Çima nikarî? Çima nikarim ekonomik sıkıntı olduğu için. Valla me tatilê tune ama em pir li vir jî nasekirin. Em hewl derve min. Yani ez bi xwe yani ne li Diyarbekir im. Înanû ji xwe ji Makedonyayê hatim. Çunkî li vê deka îş oqa pir tune yê ji ber wî em nasekin li vir. Yani ez bi xwe lê malbata me ji vir nasekine. Wekî bi? Gelê vê derê pir nikare derkeve tatîla, pir îtirafşa wan çawa dibîn? Eka wê vî coğrafyayê dibînin yani li vî coğrafya mesela ji ber mesela fabrîka pir tune yê îmkan oqa tune yê ji ber wî mesela. Ana îro îmkan li vir pir hebiya gorayê mesela milet xwe eyar dikir. Ana ka tişkî wer tune yê. Îmkan tune wer bin yani ya jî yani însanê vê derka xwe bi hera wê xwe eyar bikira. Pêşiya me havîne planê we yê tatîlê hene hûn dikarin herin tatîlê? Pere li ku ye? Kî dare tatîlê? Vê durumê kî dikane tatîlê? Nikare. Ne mimkun. Em karin harin, em emeklî ne, feqet keça me li Almanyayê em çine wê derkê her sal ji xwe re. Hûn diçin wê derê digerin? Eh. Ê milet pir nikare derkeve tatîla. Ê wele gojwa tê derdikevin ê gojwa nayê naderkevin. Ê dixwazin derkevin. Ê dixwazin derkevin ama îş nîne, guşt nîne, hayat pahalı ye. Ê çima tune ye? Ê tu nîne işte şixul nîne kî li vir. Hemî çin Almanya çin Ewropa ji xwe digerin.